Silav otomobîle hezên hêja em îro li bayiya Peugeot'ên li Qoserê em ê bibin mêvanê modeleke xwe ku berê me danasînayê kiribû di kanala me yê otomobîla min de di rêza çaran de Peugeot 3008 me danasîna wê dû dirêj kiribû. Peugeot wekû hûn zanin ji bo 2021 de dîsa hat makyajkirin û me merak kir kanî bê çi guherîn pêk anî, çi guherîn çêkirine. Em ê niha derbasî showroomê bibin û ji bo we wan guherîna nîşanî we bidin. Niha em ê derbasî showroomê bibin bi hev re. Berî ku derbas bibin em a ya ku berê me danasînayê kiribû wilo rayî we bidin bo ku hûn jî cudatiya wan bibînin. Em ê niha derbasî ya nû bibin. Ev xweha wê 2008 e, ev jî çêkiribû. Em zanin me pir Peugeot çêkiriye. Modela me ev e, ew dibe. Pêşiyayê bidiya wayî. Niha em ê sinyalê wê bêxin. Bo ku xweşiktir nîşanî we bidin. Guhertina wê ji bîyayê 2008 ew dibe pêşiya wê. Guhertinê wê çi ne? Yê ku em dibînin ev sinyalê wê yê ku jê re dibêjin diranê şêr e, pir xweşik e, wek a 2008 e û ev ezgara hatiye guhertin. Mezintir e, bimerêztir e nerin û jêra wê yên ew plastîk hatiye bikaranîn yên firehtir û mezintir in û êdî di hemû pakêtê wê de ledên fûl hatiye bikaranîn. Ku nêzik dikin jî li vir Peugeot Full LED teknolojî nivîsiye. Xweşik e û hinekî din wilo mezin in ber bi ezgareyê de, ber bi pozê wê de wilo xweşiktir, agresîvtir xuya dike û kaputa wê jî ya ser wê jî li gorî a berê hinekî hatiye guhertin. Di pêşiya wê de guhertin bi vî awayî ye û di vir piyano bilek ku ez pir ji wan hez dikim ku modelê wek premium nîşan dide. Ev di vir hene piyano bilek seranser û di vir hatiye bikaranîn. Berê li vir cihê hewa bû ji bo ku hêla ba bişkînin, ba li vir derbas dibû. Niha ev êya girtine. Di vir bala xwe bidinê kamerek heye. Hideya jî wek opsiyonê êdî ji bo ku ev otomobîlê ji hundir ve ji ekranê de sêberî bide nîşandan ji bo ajovan. Wekî din ev rengê vê pakêtê GT jê re dibêjin. Va li vir nivîsiye. Va li vir nivîsiye. A ser wê a herî bilin GT Selection e ve GT a binya wê ye û a binya vê ya elûr e û a serî jî aktif e. Pêşiya wê bi vî awayî ye. Yani guhertinên gorî a berê nîşanî we da gelek hatiye guhertin. Wekû me got nêzîkî ew kirine, nêzîkî 2008 kirine. Xweha wê û xweşikirine. Di kêleka wê guhertina çi pêk hatiye? Ev GT, nivîsa GT li vir heye. û guhertina mezin herî xweşik ku ji bo vê pakêtê taybet tê ev jantên wê ne. Jantê wê 19 ne. 19 205 55 û 19 ne. Ê binya wê de 18 tên, wana standard in. Berê ev GT Selection de 19 tên û ya herî xweşik ku wek piyano bilekin û ji xeynî wê taybetiyek wê ji bo ku hêla ba bişkînin ev wek şih in. Li vir wilo û van jantên wê krom in. Zêde xweşik e.
کلکای ولویه امش خو سینیال به anahtar verdi be ev piştekavê piyano bilek û kêlekê wê vanê piyano bilek ku cama wê dawî otomatik reş dibe û vedibe rengê xwe vedike ew ya otomatik derbasî dawiya wê bin dawiyayê guhertina mezin herî zêde ev in wek pençeyên yani xermûşekên şêr tê nîşandan evana çawa diye guhertin bana xvidinê ev wan dibin sê de yani sêberî pir xweş dikin hew dibin rastî jî Peugeot LED teknolojî ê lambeyên stop in û nivîsa wê ji xwe li vir e ji vê bana xvidinê vêya reş e reş e logoya wê ji reş ê pêşî jî wilo bûn vana nehatiye guhertin reş ev bo vê pakêtê taybet jê re dibêjin Black Patch ev dawiyê de jî piyano bilek dewam dike û ev egzozê wê weka beriya wê ez pir ji wan re hez dikim egzozê wê henekan e hê ku hatin dawiya wê ev ê ya otomatik vedibe tu nigê xwe binê wê dixe baxecayê vedibe nigê xwe li binê wê xin bê vedibe hine bi vî awayî otomatik e ku eşyayê we destê we de hûn nikarin vekin nigê xwe binê wê dixin vedike û dîsa hûn nigê xwe binê wê xin tê girtin em ê nihayê bigirin jî baxeca wê weka berê ye tiştek nehatiye guhertin 520 litreyê di vir de tu dikarî aniga betal bike û li vir jî çixû tu wê digire niha em ê nigê xwe li binê wê xin û wê bigirin devam ê girt bi vî awayî niha em ê derbasî dawiya wê hundirê wê bibin keresteyên ku hatine bikaranîn li vir weka berê ye beriya xwe ye sert e li vir jê alkantara qumaş hatiye bikaranîn foqan sîstema deng pir baş e li vir de 10 hoparlorên wê hene zêde zêde baş e ev jî opsiyonê gelek baş e li vir kêlên nexşê hene û li vir wek ew dirûtin yani çem dirûtin ev gelek baş e nêrm e kalîteyê premium nîşan de li vir ku herî lîtreyekê av tê xine hundirê wan ne qumaş e vî awayî paldankên wê alkantara ji wan re dibêjin çerm e him jî qumaş hatiye bikaranîn ê ku opsiyonê û bixwazin sor hene 15 milyaran e divê hûn bidin wana jî pir xweş dikin ew wextê em derbas pêşiya behsa yekparebûna wê vê rengê sor û ahşap pê bikin li vir ji xwe me got ew tune ye tûnel tune ye sê heb bi rehetî dikarin li vir rêwîngiyê bikin vir ê wek berê ne li vir jî ev ya ji bo hûn qedehê xwe yan jî çaya xwe tê xinin aynî da berê de jî hebû vêya de ji bo hûn dawiyê yan jî hûn tiştekî dirojankî tê xine vir bar bikin li vir heyê û firaqê xwe ji baxecê derxin vî awayî û ev hene USB hene wan li vir dane evana hatiye lê zêdekirin wekî din evana aynê ne dawiya wê jî yani firehbûna wê û ledên wê ev destegên wê aynê ne nehatiye guhertin ji dawiyê pêşiya wê kokpîta wê weka berê ye vî awayî em nîşanî we bidin niha jî em derbasî pêşiyayê bibin niha derbasî pêşiyayê bibin berî ku derbas bibin stê ku a berê de jî ya berê de jî hebû ev sinyalên wê ne û di vir jê lambeyekê ji bo êvarî bernigê we ronî bike û bi rehetî têkevin otomobîla xwe bê anahtar hûn dikarin têkevin ê anahtar nîşanî we dabû nizanim bi anahtara wê vî awayî ye wek ya berê ye heman tişt e nehatiye guhertin têkevin virê wê
Keresteyên ku hatine bikaranîn ya berê hemama aynı yênekî din yê nerm bikaranîne virhîna hinekî heşke berê wilo şidan diye li vir kumaş pir xweşik bikaranî jê re dibêjin alkantara li vir wilo wekî yekpare li wir dewam dike. Nivîsa Peugeot bi kromê hatiye nivîsîn gelê pir xweşik e. Paldankê wê standard in hemû modelên wê de hafiza heye xwe eyar dike vir hafiza manuel heye hûn dikarin destê xwe çê bikin û otomatîk heye û heta ew jî heye ji bo masaj jî hûn dikarin bikarbînin. Derbas pêşiyayê bin. Direksiyona wê nehatiye guhertin hinekî din hikma wê xweştir kirine baş kirine çê kirine divir GT nivîsa li ser kromê hatiye nivîsîn pir xweşik e û ev kadrana wê hatiye em ê vêxin her duwa jî vêxin ew dikir sê tilîkê ew dikir diket menûyê vê niha çê nabe û vêya kadrana wê şibandine ya xwe xwe 2008 vî awayî êdî di hemû pakêtan de EAT 8 tê berê a beriya xwe de 6 hebû 8 hebû gorî daxwazê niha êdî wêya standard kirin 8 hemû modelan de xwe van derê wê aynî ne ev tûşên wê piyano jê re dibêjin pir xweşik in gelek hatibûn hez kirin van derê keresteyên ku hatiye bikaranîn ya beriya xwe aynî van dere ji aynî ye li vir cê qeda ambiyans heye li vir hûrgiliyek detayek xweş e û heta cê sarofa wê jî kêlekayê êvarî xweşiktir xuya dike û li kêlekê wê hene niha wek bi rojê xuya nake dexila wê aynî ne van derê wê jî tiştek nehatiye guhertin. Pêşiya wê bi vî awayî opsiyonê wê bine taybetî wê bi 400 veya 475 TL'ye 405 hezarayê veya terciha we ye opsiyonên wê çi pêşme dike yan ji aliyê ewlehiyê vana bihayên wê nîşan dide. Musician heye ku taybetiye gelek cê bişev dema ku rêyekê nav daristanekê de derbas dibin rêyekê wilo derbas dibin ew germahiya laşê jîndaran eşyariyê dide we ji bo ku bingûya mesela gazarek têke pêşiya we yan jî kûçikek ajalek têke pêşiya we sinyalê we dide we hişyar dike da ku hûn bingûyê wê nexin û qezayê derbas neke xwedê neke bilek peç me got ev hûrgiliyên wê ne reş in ev logoya wê û yê din in yê yekpare ne birî kontrol heye cadeyê ew xetên wê şopîne wêya heye û wekî din jî yê opsiyon heye ji aliyê ewlehiyê ve modeleke gelek baş e êdî vê modelê ji ber ku 2018 jî 19 jî û gelek û heta 20 de jî êdî li kîjan kûçe cadde kîjan qadê de hûn we bidîtane û pêrgî wê dihatin pir hat firotin lê îsal 2021 ji bo 2021 hatin makyajkirin ev model xweş çêbû lê helbet wê 2020 de jî lîder be çünkü 2002 sala lîder bû pir hat firotin xweşik bû hat ecibandin ez jî wê diecibîne rastî jî modelekî gelek xweş e helbet vê makyajkirinê de zêde nehatiye guhertin lê 2021 de dîsa lîder be ez bawer nakim ji ber ku bihayê wê li Bakur Tirkiyeyê pir zêde ye ev ji rengê wê din ev
Paketên wê binî ê şîn heye û ê spî heye wayî û diyarê de jî sor heye. Otomobîlhezên êja vîdeoya me bi vî awayî bû. Niha jî hatin dawiya vîdeoya xwe hêvî dikim ku vîdeoyekê baş çêbûye, bi dilê we çêbûye. Me got em vîdeoyekê vî awayî çê bikin, alî makyaşkirî. Ev ya wek hevnasînekê bû. Em ê dûre testa wê ajotinê jî bikin û dû dirê jî em ê behsa wê bikin, taybetî wê dikin. Din bikin. Ji kerema xwe kanala me biacibînin, like bikin û neacibînin jî neacibînin. Parve bikin ji bo ku em vîdeoyekê baştir çê bikin. Ji Qoserê bi xatirê we bimînin xweşiyê de. Bay bay.